Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan Saat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername li rojanên tête pêşkêşkirin em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekê li vêrê giftugoyek bête kirin çi ew giftugoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî evrûk hemra bûyne bi mêvandariya mamosta û rewşenbîrê zor hêja mamosta Îsmaîl Tahir. Babetê me yê evrûke anehiya Xwedê dê girêdayî bîtin bi min û hewe û me hemiya ve di gelêk di vê herêma Kurdistanê de. Babetê me ew e em dê çawa serederiyê di gel hevdû keyn wekû ku tu hey. Çawa ez dê hez kem ku tu hebî Bila ez jî hebim. Ferqî navbeyna min û te da nebîtin li ser axa Kurdistanê. Ferqî navbeyna vê eşîrê û eşîreta dî da nebît. Ferqî navbeyna vê deverê û devera dî da nebît. Heger ferqî hebît, kê we kiriye ku hebîtin? Boçî em di gelêk bi xoşî û aramî najîn. Bêjin, welatên bisurmana vêtin pitir gelêk û dibijîn, çinku bi wana Quran hatiye xarê û Rebbil Alemîn jî dibêjîtin, Çi fereq navbeyna çi mirova de îne îlla bi teqwayê. Di heman dem de tête gotin û tête dîtin û dibêjin jî ku li welatên xerbî, taybet welatên Ewropî, jiyan gelek bi adîlane bi rê ve diçît. Her kesekê çû wêrê, wî jî heqê gelek tiştên diyên heyîn wekû welatiyekê wî welatî. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va Dê digel mamostayê berêz hêne giftûgû kirin, hînên hêja jî şêm rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî, her pirsyara hewe hebî dê gehîte mamostayî. Mamosta destpêkê tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çava evro bo êvara badîna. Zor spas. Zor zor spas. Mamosta em destpêkê dê behsê wê çendê kîn ku me wekî li enwanê xwe jî da nivîsayî. Em dê çawa ê ku du qebîl keyn, dê çawa heskem tu hebî, wekî ku tu heyî, wekî ku Xwedê tu dayî li vê jiyanê, madem tu kesek î, Xwedê tu dayî û li vê rê boçî ez te qebîl nakim, yan jî em ê ku du qebîl keyn yan em id xelet în ku em bijîn boçî em dê ê ku du qebîl qebîl nakeyn. Belê. Diyar e ku Xwedayê mezin wekû mirov dayî Eqliyeteka dayê ya teselutî ya diktatorî ya taxî ku gelek cara bijim di fikrê de dubare bûn yanî her ji berî 3-4000 sala û heta evro melikek, sultanek, rêberekê yê leşkerî dibînî dê xwe li ser hemiya ferz diketin. Ji ber hindê jî dibînî hindek qiyot, hindek zincîr, hindek sîstem, hindek şerîet û erafê hatîne danan da beşer gel beşerî pişêt bijîtin. Bo nimûne dibêjîn mirov wekî bûne gelek yanî qonaxa piştî Ademî aleyhîsselam bûne sed mirov, bûne 200, bûne 500, bûne hezar, bûne 5000. Ewî wextî gund çêbûn, mucemmeat çêbûn bû çiku mirov bi xwe wekû bûnewerek mirovekî yê îçtîmaî ye, yê civakî ye. Neşêtib tenê li çiyayê bijîtin. Divêtin li nêzîkî hindek mirovê dî bijîtin. Êdî min divêt ez bigehime vê tîyorê ku wekî Xwedê mirov day, mirovekê fewdawî ye, miroveke yê dest hez ketî, gelek yê desthilatdar bî, gelek yê teselutî bî li ser rex û dorê xwe. Biryara wî biçît û çi biryar ser wî neyêne çespandin. Ji ber hindê jî hindek sîstemê didanayîn. Yanî eger tu berê xwe bideye ayînê esmanî, mirov hemî wekî êkin, hemiya dereceka beşeriya hey, hemiya mafê jiyanê hey. Binemayê edaletê yê dadiyê hatîne dariştin, çi diyanetê esmanî de çi jî kitêbê feylesofa û mirovê zana de ku min çawa mafê jiyanê heye, cîranê min jî wisa ye hey, xelkê min ê dî jî wisa ye hey. Heta ku yê gehiştiye radeyekî ez eger komeka civakî bim, bo nimûne eger ez Yûnanî bim yan Bulgar bim yan Bosnî bim, yê Ispan û yê Îtalî û yê Portugalî jî wekî min mafê jiyanê hey. Eger ez Bisirman bim, yê kafir jî wekî min mafê jiyanê hey. Eger ez Kurd bim, yê Tirk û yê Ereb û yê Faris jî wekî min mafê jiyanê hey. Ev binûdê tenê di fikra beşerî de cîl bû cîlî, berebab bû berebabî yê hatîne. Çespandin. Ji ber hindê jî di gelek cara pertûkê dîrokê de bînî ku dibêje te serdemê Hîrodisî gelek serdemekî xirab bû. Serdemê Ebdulmutalibî berî hatina Bî'thê îhtîmale bi sîh sala yan 40 sala serdemekî aram bû li Cezîra Erebî. Bo nimûne dibêje te serdemê Yezîdî hemî kuştin bû, xwînriştin bû. Serdemê Umer bin Ebdulezîzî edalet bû, rehmet bû, berfirehî bû. Ev binûdê tenê hebûyîne. Îden ew li ser mirovî dimînît ka dê çend van prensîpê hene, çend van têgehê hene, çend van sîstem û şerîetê henê tetbîq ketin. Ez dê tetbîq kem çiko min baweriyeka mikoma bi demokrasiyê hey, îhtîmale êkê dî bi cih naînî, tetbîq naketin. Evê tenê dibine hevdij di mêjoyê de. Yanî me Hitler jiyê hey, me Sultan Ebdulhemîd jiyê hey, Me Selaheddîn el Eyûbî jiyê hey û me heta dûmahiyê ji nava her êk û serdemê xwe pila xwe wergirtî di mêjoyê de kanê sultanekê adil bûye yan jî sultanekê neyê adil bûye. Ev ê tenê prensîpê giştî ne bo hindê ku mirov bişêt pêkve bijîtin. Em çend teqebulê dikeyn bo nimûne pênc eşîret di bajêrekî de gelêk bijîn. Em nebêjin wila em pitirîn an ev erdeyê me ye an desthilatê min an bab û bapîrê min an milk û rezê min. Na îhtîmale muhacirek jî yê ji bajêrekê dî an ji devereka dî hatî dîsa wekî me mafê jiyanê hey. Mafê jiyanê bi hemî tiştê dixwe be. Mafê fêrkirinê, mafê saxlemiyê, mafê wergirtina bijîn ilm û merîfet û zanist. Peyvekirina rojane xêlê cuda. Mamosta, ez dê mirovekê bînim li dûr ve, berî bête dev min û ne heval û biraderê min e jî. Tunê ez ê sîmayê wî dibînim, ez dê bêjim eve mirovekê xirab e yan eve mirovekê baş e. Çi we kiriye ku giyanê min hosa bêjîtin eve mirovekê xirab e. Axir Ne biraderê te, ne xizmê te, ne hevalê te, ne tiştê te ye. Te heq da xwe, te ew jî kirêt kir pêş çavêt xelkî û te heq da xwe, te ew dilê xwe jî da xerabtir lê kir. Çi we kiriye ku em vê hizirê bikeyn? Bît, ev e gelek cara jî di nav xelkê me de he. Dibiştê bilbilê baş e. Baş e tu çawa zanî bilbilê baş e? Te hevalniya wî kiriye? Na wela hema ez bînim yê baş e. Ne yê baş e. Zane ka çawa yê baş e. Bilbilê xerab e. Ne yê xerab e. Zane ka çawa yê xerab e. Boçî em vê hizirê li hev du dikeyn? Belê. Ev e jî her zivrite saykolojiya mirovî. Ez dê îstîthnaa zanistê ferase û luxetil cesed kem ku eger mirov li dîv biçî dê ji dîr ve mirovekî niyasît ka sîfatê di baş li dev an yê di xirab. Ev e zanisteke dinya li ser bi rê ve çîtin. Ewî çi ne? Ewî lade bo ku tu hikmî pêşwext li ser mirovekî bikey giring e tu têkeliya wî bikey. Tu gel xwe û vexwî, tu gel seferê bikey, tu gel şirîkatiyê û teamula pareyê bikey. Xwe îsnadê jî nede ser axiftina filan kesî gotî fil evê yê xirab e an evê yê baş e. Abraham Lincoln axiftineka cana hey, bêjîtin ez ne ew im yê tu hizir dikey, belkî ez ew im evê te bo min di hizira xwe de ez çêkirîm. Yanî ka te çi teswîr daye min di hizira xwe de. Ev e taban axiftineka geleka cana û Abraham Lincoln jî diyar e ku bêjinê Muharrar el-Ebîd. Ew ê dewleta Emrîka ya nî ya hedîth danay û mirovêt reş û yê spî, mirovêt muhacir û yêt eslî, mirovêt zincî û emrîkiyêt bijîn sor û spîyêt ciwan hemî wekî êk hesab kirîn û ubûdiyet nehêlay. Ew bû esas ku ev rûke îhtîmale tu bînî mirovekê reş yê esil efrîqî serokê Emrîka ye. Dewra borî miroveka zincî ya Emrîkî navê Kondolîza Rice bû wezîra melefê wezareta derve hemiyê bû. Ev henê Wekir ku welatekî demokrasî çêbîtin ev e hatî me behsî Lincolnê kirî ev e berêja wê ye. Li def me em bo nimûne dibêjîn bo şîeyek hikmî li me biket bab û bapîrêt me ji Harûn Reşîdî bigire ji Ebdilmelîk bin Merwanî bigire ji Umer bin Xetabî bigire hemî ehl-i sunne we cemae hikmê li Bexda kirî. Çawa tu me rabiyar ke şîeyekê wekî filanî an bêvanî bêt hikmî li me biket. Êkî dî dil mala xwe bêjît Kurd heta dihî jî nan nebû bixwin, çiya bûn, şerê esabata dikir. Tu ev rûke bo min Kurdekî bînî bikeye reîsê Iraqê an bikeye wezîr an bikeye An dewletekê biçike an heta dî maye. Eva henê ew prensîp û têgeh nehatîne tetbîqkirin. Em yê di naxê xwe de wekî mirovê diktatorê hatîne pêgehandin. Ji ber hindê ez dê xwe ji êkê dî bilindtir bînim. An eşîreta xwe, an gundê xwe, an binemala xwe, an heta irqê xwe. Yanî erq jî şekî gelek mezin e. Gelek ca di Facebooka de yan di tedawulê te yê rojane de di serederiyê gel erebekê xelkê Embarkê an yê Kerbela an yê Emare dibişte te yaba tu Kurd î? Yanî tu deh sedê ji Iraqê te du muhafazayê tên Erbîl û Dihok ew jî yê Ereba û Tirkomana bûn bes hînê di nazih bûn. Çê ew ke tu bo min behsî mafî û demokrasiyetê û meclisê wetenî û nizam parlemanî û muhasasê û muşarekê û heta dumahiyê. Ev xwe em bêjîn em mirov în. Yanî kabrayekê ereb jî îhtîmal eva 200 sala yê li Dihokê kurê wî ev rûkewekî min û te kurd e û bi kurdî diaxivîtin û xizmetê bo Kurdistanê diket. Pêdivî ye em li dîf erqê wî neçîn, em li dîf Sifatê wî biçîn. Ka çawa Obama bû serokê Emrîka, ka çawa jinkek bû misteşara Almanya, ka çawa mirovekê zeîfoşkê serhoçê bê serober bû serokê Rûsya, çawa êkê bejinkurtê evê dî bêjim bû serokê Korya, çawa jinkeka pirczera ciwana wekî Melîke Cemala bû seroka Kirwatya. Eve teamila dirista mirovî ye digel mirovî. Min taqat û şiyan û kefaet divên ne min ser û şikil divên. Ez ê 40 êkî kem yê bejin bilind bît emame û dijdaşêt wî an bergîz û kulav û dersûkêt wî ege çi di serê wî de nebît. Bes tu mirovekî jî bîne bila yê zeîfoş bît yê hezîl bît bes dibînî taqatêt wî gelek in şiyanêt wî gelek in îhtîmale wezîr textîtekî baş jê derkevît. Îhtîmale wezîr petrolekê baş jê derkevît. Îhtîmale wezîrê perwerdeyê baş jê derkevît. Îhtîmale şîretkarekê baş jê derkevît. Îhtîmale mamostayekê baş jê derkevît. Nûjdarekê baş jê derkevît. Ji ber hindê eger me ew prensîpê cîhanî hem yê xwedayî hem yê destkirdê yê erdî bijîn yê ku fikrê û felsefê û vana de geştîne me me bi cih înan ewî wextî me çi arîşe nabît. Tu dê teamilê gel wî key wekû nav. Tu nabêjî evê he bavê wî çete bû salê heftêya û heştêya. Tu nabêjî wê henê. Bavê wî yê wekî wî çi guneha xwe heye? Baba tu dê teamilê an serederiyê gel mirovî key wekû mirov. Ka tu çend î? Wextê tu dibî, wextê tu pê digehî, gehiya emrê dehê duwazdê, tu eger qutabxana xwe yê serkeftî bî, eger te zankoyeka baş xilas kir, ez dê bi xwe mifayê şiyanê te kem, tu mifayê vê axê bikey. Tu çendî fayde li vî welatî key, li vî miletî key. Û temamen jî bilekis, eger mirovek çend yê navdar bît û yê xwedan malbat bît û ji gundê filanî bît û ji eşîra filanî bît, eger yê xirab bît, vê bête mehkemekirin û bête sicinkirin û bête sizadan û evê dî. Ji ber hindê du mewqif yê li def min, min divêt ez bikeme nimûneyek ez dirêj nekem. Yekî ji wan a behsî mirovekî hate kirin, dîwana Pêxemberî aleyhisselam. Yekî gotê ez benî ew mirov gelekî baş e. Gotê te jin înan û jin danek te gel kiriye? Xizmayî yek. Gotê nexêr. Gotê te seferek gel kiriye? Gotê nexêr. Gotê te rabûn û rîniştin û xwarin û eve te gel kiriye rojane? Gotê nexêr. Gotê tu înan yastî. Nasê axivina Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Ya di wê wextê hindek mirov hatin gotê vî mirovî diziya kiriye ya Resûlullah destê wî bibirin. Dê destê wî birin qadî, em ê dihatîn da tu efî key. Yanî ji prensîpêt îlahî derneket. Gotî, Wellah eger Fatîma keça Muhemedî diziyê bike dê destê wê birin. Eve prensîpêt edaletê ne di mêjoyê de ku bo me her car dibine serbor, wextê xudanê wî yê quwet bît û bête efîkirin, bi mane te mebadêt edaletê nehêlan. Wextê te got ji bêyî ku tu êkî binyazî tu bêjî xweşcamêr e an ne xweşcamêr e, te ev prensîpê te têk vedan. Ji ber hindê jî et-tecrube ekber burhan, serbor mezintirîn belge ye, bê tu mirovî serbor key, tu biyavî bideyê, tu mecalî bideyê. Gelek cara bibore me heval hebûyne di dezgehekî de çi cara yê serkeftî nebûye, yê muwefeq nebûye. Daê te derê xistin ji wî dezgehî. Hinde mirovêt aqildar çûne dev rêveberî gotê mamosta Paulo Coelho evê romannivîs bêjîtin saeta xirabûyî bi dîwarî ve rojê du cara rastiyê dibêjît. Eger li ser saet sê xirab bibît, sêy şevê û sêy êvarî rastiyekî dibêjît. Îden ev mirovê he bi kêr têt. Bes tu îdariyekî başî nî tu nizanî dê wî daniye kî ve. Bir dana cihekî trap kêr hat. Babo walayi min bawer nekir ebedî wisa derkevt. Ê te bawer nedikir. Bes bêtin tu serbor key, teb'en tu mirovekî xwedan kefaatêt eqlî daniye cihekê neguncay wî, neşêt biket. Tu mirovekê îhtîmale yê efkarê wî û afaqê wî û asoyê wî baş nebin tu beyb daniye cihekê gelekî hesas wêrî jî dê xirab ketin. Divê tu her mirovekî daniye cihê wî. Anku tu bêjiye îdarê îdare, bêje hesabata hesabat, bêje çalakiyê çalakî, bêjiye ragihandinê ragihandin, bêjiye her fermanberekî yan her mirovekî ev e şûlê te. Boçî çikul dîv kefaatê te ne. Ji ber hindê jî heger ez axir riste bêjim dibînî dinya berev texesusê çû çimku hindî hind me xeletî tarîxê de kirin. Ev ê henê îqtîsad e, ev ê henê naft e, ev ê henê îdare ye, ev ê he teswîq e, ev ê he muhasebe ye, ev ê he tu dê her mirovekî daniye taybetmendiya wî de û ev e nihîniya serkeftina rojavayê ye. Zor car. Mamosta em dihîne be ser babetî devê peywendiyê wergirîn. Kak Mihemed êvar baş. Başî berêzim. Serçavên min kak Mihemed fermo. Zor zor spas fermo. Bexêratî mamosta dikin. Zor spas fermo bira. Wela kak Bulbul لای خوای گەورە مرۆڤەکان هەموو یەکن. بەلێ. لای خوا فەرقی کەناسێک و سەرۆکێک نیە لە کن خوای هەموو هەر بەشەرە خوا ئینسانی دروست کردوە بەس فەرقەکە چیە کاک بلبل عادل حاکمی عادل حاکمەکە عادل بوو شەعبەکەش ئیسراحەت دەکا حاکمەکە عادل نەبوو گەندەڵی دەبێ دزی دەبێ ئەوسا ئێستا سەرۆک هەیە دەزانێ خەڵک گەندەڵە دزە ڤێلای هەیە شوقەی هەیە چاوپۆشی دەکا چونکە بۆخۆشی هەر گەندەڵە بۆخۆشی هەر هەیەتی چونکە دز ناتوانێت دز محاسبە ئێستا من شتێک بدزم ناتوانم یەکیکە محاسبە بکەم چاوپۆشی دەکرێت ئێمە ئەگەر ئیسلامیش بین لە ئیسلام هەموو یەکسانیە وەکی ئیمامی عومەر یانی هەموو دەمێ دیزاشەکەی دڕابوو دیزاشەی کۆنی لەبەر بوو شتی قەدیمی لەبەر بوو لەگەل لەگە خەڵکە فەقیرەکە لێک نەدەکرەوە نەدەزانی ئەوە ئیمامی عومەرە یان کابرایەکی فەقیر ئەویش هەر جلکەکەی وەکی وا بوو بەس ئێستا ئەمە دەیبینین مەسولە گەورەکان هەموو لەسەر وەکی فیرعەونەکان ڤێلا و قەسر و قسوریان کردووە لەسەر چیایەکان و فەقیریش وا نان نییە بیخۆن ئێوە کەی عەدالەتە ئەوە عەدالەتە؟ ئێستا من ئەگە باب بۆ خۆی دز نەبێ کوڕەکەی دز نابێ ئێستا من ئەگە بۆ خۆم دز نەبم کوڕەکەم نایەلم دزی بکا ئەگەر بۆ خۆم دز بم کوڕەکەشم دزی دەکا یانی بە سەرۆک دەگۆڕێ بە مەلیک دەگۆڕێ بە ئەوە دەگۆڕێ ئەگەر مەلیک باش بێ سەرۆک باش بێ خەڵکیش ژیانی خۆش دەبێ بەس ئەگەر سەرۆک باش نەبێ خەڵکەکە ژیانی ناخۆش دەبێ زۆر مەمنون بەخێرهاتی مامۆستا دەکەین. مەمنونی دەمە کاک محەمەد. مە پەیوەندیەکە؟ بەلێ مامۆستا کاک محەمەد ئیمام عومەر تینتە نمونە یعنی بیشتن وەختی کو هەکەر ئەم ئەو بین کو پێکڤە بژین ئەس بێتم فەرق یاخۆ و گەلتە نەکەم نمونە ئیمام عومەر تین بیشتن ناڤا خەلکی دا بوو خەلکی نەزانی کو ئەڤە ئیمام عومەرە نە شەرتە یەکی ئاخف نەکە ئەم بژین بێ ڕێزی ژی بەرامبەر وی گوت با نەزانی با کە ئەوە ئێکی مەدحێت وی ژی کرد با نەزانی با کو ئەڤە ئیمام عومەرە بیش بەس ڤی دەمی یعنی سەر ڤێ ئاخێ وەلێ هاتیە کو کەس خوب مەزنت بینیت هندەکی دیب کێمت بینیت رب العالمین ژی وسا ئەو نمونێ دین کو فەرقیا کەناسەکێ و و بەرپرسەکی گەلەکی مەزن ڕەئیسەکی گەلەکی مەزن ناکەت فەرقی نینیە هەکەر هۆسا چێ بوول ڤی وەختی چێت بیت کەسەک وەکی ئیمامی عومەر بیتن کو ئەو نمونە دین یعنی کە خەلک نەنیاسیت دێ ژیانا وی درست بڕێڤە چیت یان ژی دێ کەڤیتەت ناڤ کێشا داو ئەوێ حەقە ئەڤروکە خوب گەلەک کەسێن دی ببینیت. خو عەدالەت شلوکا مروڤی کێم ناکەت ئەز گەل کاک محەمەدی نینم ئەڤ بوچونە بو نمونە مە متەلەن هەڕە ئۆروپا غەربی هەڕە سویدێ هەڕە نەرویجێ هەڕە ئەسپانیا سەرۆکی وەزیرا یەت ناڤ خەلکی دا یانی ئیحتیمالە ئەزۆتژی سویدی و هۆڵەندی وینە وینە نیاستین گەلەکا ئاساییە کو ڕوژا خوتبە ئان یا ئێکشەمبی لوێرێ بێن ڤەدانە تو مستەشارا ئەڵمانی ئان سەرۆک وەزیرێت بەلجیکا ئان مەلیکێ یێ ئسپانیا تو سەیرانگەهێکێ ببینی ئان یێل ڕێزا سرایەکێ بخۆ تشتی کڕیتن ئان ئەڤ خۆیێ بخۆ باجانکا و باجا ڕەشکا و پتاتا تێدا زەرفی ئەڤە تەواضوع یان بژین ئەمە بلا تەواضوع بی دا پتر خەلکێ مە تێ بگەهیت تەواضوع یا یا مروڤێ مەزن چ جۆرە هەیبەتا وی ناشکێنیتن هندەک تشتێ دی هەیبەتا وی شکێنن ئەگەر ئەو عەدالەتێ نەکەت ئەگەر مروڤێت بەریء سجناڤە بن ئەگەر مروڤێت مجرم الشارعا بن ئەگەر مروڤێت قاتل دەستبەردای بن ئەگەر مروڤەکێ خۆ شەرم یە عەفیف ژ برسا بمریت مروڤەکێ دەڤخۆش و لەگلەگی و حاشا ئەڤێت هوسانێ تشت بگەهیتێ ئەگەر مرۆڤکانێ مەنسب هاتنە بەڵاڤ کرن ئەگەر. Tiştê wisa hatine kirin evî wextî edalet namînîtin. Yanî heta Kak Mihemedî biçek nimûna dînê Îslamê îna min nediviya ez gelekî ba sohbeta têk vedim. Şerîetê Îslamê bêjîtin dewleta adil û kafir dev Xwedê Teala çêtir e ji dewleta bisilman û neadil. Yanî dewleta edlê berî Îslamê. Bitebit. Edl esasê berdewambûna mulkî ye. Yanî dêbînî bo nimûne cîl en cîl Edalet peyrewê êkê yê Rebbil Alemînî bû. Yanî li gelek erda dibêjte te mirov hemî wekî êk in, mirov hemî bi rêzekê ne, ferqet nabeyna erebiyekî û ecemiyekî yanî ne ecemî anku biyanî yanku ne ereb. Evê henê îhtîmale ev rikeyê biçîk ye sibayî dê mezin bît, ev rike eveyê mezin e sibayî dê biçîk bît. Deh cara pitir tarîxa îslamê de Xalid bin Welîd qayîdekê mezin bû li Yermûkê ê xist û êkê dî kire mezinê eskerî, êkê dî walî bû yê ê xistî û êkê dî kire walî. Evê tenê hemî gava hebûyne. Bes wextê tu prensîpê edaletê têk dey ewî wextî em neşên êko du qebîl keyn. Û muwatenê de tiştek nîne wila ez dihokî me tu ne dihokî yî, ez kurd im tu ne kurd î, ez xelkê Hewlêrê û Silêmaniyê me tu xelkê gundekî yî. Em dihêne ser wê ew min vêtin ez pitir heqet ser wê rawestim bes de ez kak Sabahî wergirim ser hêla peywendiyê. Kak Sabah êvar baş. Alo. Kak Sabah te hayş me heye? Çawan e baş î? Ser çavê min fermo bira. Ez xêr e bina mêvanê hewa dikim Îsmaîl Tarî. Zor zor spas fermo bira. Babetekê cihê Belê. Kerem ke kak Sabah. Hevalan dengê kak Sabahî bo nagehîte me. Kak Sabah tu maye digel me? Diyare peywendiya kak Sabahî nema digel me. Hêvî dikem tu dubare bişêyî peywendî digel me bikey. Mamosta ser babetê ku cenabê te îşaret pê de yanî Dever bû deverê dîbînî taybet em bira waqiî bîn Herêma Kurdistanê. Ev e devera sor e, ev e devera badîn e. Wisa çêbû me hez nedikir. Yanî ez êkî ji wan me min hez dikir heman hemî wekî êk bayîn. Bila her navek bît yan bila heman bê nav bîtin. Ev boçî ev e sor e, ev e badînî ye. Û daîmen jî yanî wextê tu we dibêjî new'e neviyanek lê tête diyarkirin. Mirov vêtin waqiî bît û lê nerebît. New'e neviyanek lê tête diyarkirin. Tu kurd î. Wekî cenabê te gotî heta vê gavê hîn bindest bûne, hîn derbeder bûne, layê Iraqê bîtin, tirkî bîtin, em bêjîn farisî bîtin û heta dîmayê hîn bindest bûyne. Sererayê vê bindestiyê jî boçî em xwe vê duberekiyê têxîne nav xwe de? Gelek dê bêjin her pirsyar, gelek dê bêjin manî wextê hizb çêbûn, lanî hizbiyê vî rexî çêbû, vî rexî çêbû. Tebîî hindek dê gehene vê hizbê Ew dê heşxû ken, hindekî dê gehene vê heşxû ken. Bes em dê bêjîn êkê bi tinê jî jiyan xweş nîne. Yanî heger hemî hizbek jî bî jiyan xweş nîne. Gelek welatê tên gelek hizb jê dê da. Lê gelêkê dijîn wekî cenabê te nimûne îna. Diyar e ku Herêma Kurdistanê eger top goya zemîn yan tepa erdî hevber key, dibînî temet nokekê ye ji tiştekê mezin. Em sê çar milyonekê di mirovayîne li vê herêmê dijîn, li beramber şeş heft milyara ku li bajêrê di mezin dijîn. Yanî Tehran bajêreke 26 milyon mirov lê dijîn. Îhtîmal e deh carkî bes bajêrek temetî herêma me bî. Kawdanê cografî hebûna çiya û rê û rêbara di wextî de me bêt me nebêt em ê tîne du zarav, em ê jêkdîrê xistîn. Heta ku zimanê me jî pîçeka îxtîlalê, pîçeka lerzînê ya êxistiyê. Ji netîcê netêkhelbûnê. Yanî di navbeyna bijîn Dihokê û Zaxo û Akrê de hatinoçon û tîcaret û karwanî hebûyne, bes di navbeyna me û Hewlêrê de, di navbeyna me û Silêmaniyê de nebûyne. Belkî di navbeyna Silêmaniyê û Rizayiyê an Sine de nêzîktir bûyne. Ev e wextê hudûd neyî, berî Saykis-Pîkoyê. Di navbeyna me û Mîsil de, di navbeyna me û Silopî û Mêrdînê de îhtîmale pitir hatinoçon hebûye ku ji navbeyna me û Hewlêrê. Ev kawdanê di heyê cografî, hebûna çiya, hebûna va tişta em heta radeyekî yêtkirîne du sê devokek. Heke em bêjîn kirmancî bi badînî û kirmanciya berfireh ve, bêjîn soraniya Hewlêrê û Silêmaniyê, bêjîn lorî, bêjîn heta domahiyê zazakî bo nimûne, ev ê tenê devokê peyda kirîn. Mixabin piştî Sykes-Pîkoyê û piştî dewletê yê netewî hatîne danan ser esasekê ku dewletê biçîk û di wextî de welatê mezin piştî di herba alemî de serkeftîn em mecbûr bûn li herêmekê bijîn wekû du texêt mirova. Hebûna hizba li Herêma Kurdistanê ez xwe bi wecihekî demokrasî dibînim. Yanî wekî bi dirêjiya 35 sala wextê hizba Be'th tenê hey, ji bilî ku hinde hizbêt kartonî hebûn bi navê cuda cuda, me hemiya pê nexweş bû. An dê Be'thî bî an tu dijminê Be'thîya yî, ev e nîne li çi erda. Bes hebûna gelek hizba, here Elmanya, here Fransa, here Îngiltera, here Keneda, here Emrîka û Ustralya û Yabanê, hebûna hizba serûçavek, dîmenek, wecihekî demokrasî ye. Anku wextê pênc hizb Kurdistanê heyîn serê serhildanê, keyfa me gelek hat. Ez nabime partî dibime partî gel. Nabime şûî dibime yeketî. Nabime yeketî dibime sosyalîst bo nimûne. Piştî hingî hêşta hizb hatine danan, ev e fikra dirist de, muadelê de wecihekî demokrasiyê ye û gelekê dilxweşker e. Bo bo nimûne dibêjîn partî li întîxabatê di êkê serkeft û destkeft înan, şare çêkirin, cade çêkirin, seyrangeh çêkirin, nefeq çêkirin, geraç çêkirin, sîk çêkirin, parçet erdî belav kirin, mehel hatine avakirin, cadê wan hatine qêr kirin, dewra dibêjî dengê xwe deynî. Eger me dît xemsarî kir, werin em milet qerarê dideyn. Em vê hizbê ekteriya perlemanî bo nahêlîn diçîn bi xwe meselen teketuleka pêkhatî meselen ji Yekgirtûyê, ji Yeketiyê, ji sosyalistê bo nimûne em li dengê xwe deyne bona bila ev hikmetê pêk bînin. Dê bînî wekî demokrasiya û cumhuriya, wekî umala û komariya, wekî îştîrakiya û wekî li Fransa û Îngiltera û Emrîka ku welatê dibêjin wacîha demokrasiyê ne li alemê, heyamekê dibînî cumhurî ne, heyamekê umal in, heyamekê îştîrakî in, zor adiye. Em bi şertekî ne bi eqlê şerqiyê paşkeftî teamulê gel demokrasiyê bikin. Bi şertê Îngiltera û Fransa û Emrîka û bo welatan. Eger em bi eqlê xwe bikin, eger bo min nebî dê xirab bikim, ev ku şîarê Be'tiya û yê bijîn yê Faşiya û yê Naziya bo qonaxê di borî de, ev eqliyeta em teamulê bi gel demokrasiyê dikin eqliyeteke seqet e. Îden demokrasî hosa nayête avakirin. Demokrasî hosa tête avakirin ku eger ev rûke bo nimûne serokê wezîran kabrayekî şûî bîtin bit em tebîî wergirîn. Kabrayekî îslamî bîtin bit em tebîî wergirîn. Kabrayekî lîberal bît em tebîî wergirîn û cumhur, xelk, hawlatî dê wî mirovî serbor ken. Şûîya hikmê wayê baş nebû em careke dengê xwe nadeynê. Îslamîya hikmê wayê baş nebû em careke dengê xwe nadeynê. Me xîlafê ciwanê di înan yê demokrasiyê bes serederiya me serederiyeka geleka paşkeftiya Rojhelatê ye. Zor can. Mamosta divê peywendî wergirî. Rojhat êvar baş. Me tu gîro kirî bibûre. Fermo. Rojhat êvar baş. Alo, babicim te qanatê bi çikengê bajarê zaf. Alo Rojhat. Dengê kak Rojhatî nahêt hevala. Bibûre kak Rojhat tu nizanim hevalan heger we helek bir bayê. Mamosta babetê ev tişte hemî li kiyê derdikevin? Heger mirov xwe xwe pêş neyêxî, mirov xwe xwe rewşenbîr neket, xwe tê negihînît, du pertoka nexwînît, du lapera neveketeve, dîf hindek tişta neçît, mîn te dîf wê hizirê ewa ku cenabê te gotî ya berê ew hema tebع bû tu dê her wê dîf çî dê her pêş biçeyîniye derê û dê ser xelkî belav key dê her pêş biçeyîniye derê û dê ser yanî tu dê çi mirov jê çêkey. Çend fere ev rûke em dîf pêşkeftinê biçîn, çend fere ev rûke em dîf zanist û zanîn û xwandin û nivîsînê ve biçîn. Civakekê nexwînît, nenivîsît, dîf neçît, têkeliyê neket, halê wî ev e nabîtin. Belê. Evê jî teb'an rêgirêd xwe yê heyn, evê jî egerêd xwe yê heyn. Nûke dê bînî kurdeke li vêrê mirovekê faşil e, bo sayiq teksî sara xwe de'mand, bo mamosta telebe saqit kirin, bo dixtor alem da kuştin, bo muhendis cisr û evê dî heriftin. Nefsî wî mirovî ye, diçite Îtalya, diçite Danîmarkê, dê bînî mirovekê nacih jê derket. Ev e kawdan vî mirovî çê dikin û vî mirovî faşil dikin. Ev e wekî tak ez bêjim. Şiyanê cemaî. Xelk dinya vê gavê li ser çi çî dinya pêşkeftî ser kefaata û li ser çêkirina eqlê cemaî. Yanî bo nimûne vê gavê dibînîn needaletiyeke li welatekî çêbû li Swîsra yan jî li cihekî dibînî eqlê cemîyê xelkî dê şûl ket bo nimûne dê îdraba sayiq teksiya û qîtara dest pê ket. Em qebîl nakin heta vê qanûnê diguhorin. Kesê nakujît. Taya jî nasojî şari'î. Bes dibêjît ev e silfê seyara xwe min kire di berîka xwe de ez muwaselata şûl nakim. Dibêjine îdrab. Gelek cara dibêjin kiriyê wan nedanê kirêkarê yê teyaranê yê firoka yê pasa yê metroya yê qîtara yê otobîsa dibêjin em şûl nakin. Hatin çûn dê şiryana jiyanê rawestîn. Ev eqlê cem'î me li şerqî nîne. Me eqlekî texrîbî ye heyî. An em dê gelekî di bêdeng bîn. An jî wextê rabû. An wextê rabû bêca Wekî ava reş dê rabî. Dê mesalihê xwe têk det. Dê medresê sujît, dê dayira cinsiyê sujît, dê trafîka şikênît, dê camê dikandara ku her xelkê wî ne dê şikênît, dê şirteyekî an polîsekî ixteber ew ê diyê. Eva ev ev cûrê serederiyê kawdanan kawdan bo me çêdikin. Wextê kawdan bo me çêdikin, di heman wext de serederiya rast û dirust li welatê pêşkeftî dîsa kawdana ew jiya çêkirî. Bo wextê xwe dibînîtin hewlatiyekê yê wî welatî ye, çi tiştê ji wî kêm nîne, mafê xwendinê, mafê jiyanê ku bijim seadet bi hemî xalê xwe ve, bi hemî pilê xwe ve yê wergirtî. Îden ew dê bi rêkê aktîf û yê erênî yê îcabî dê serederiyê gel her arîşekê ketin. Arîşe çêdibin, hemî welata çêdibin. Bes tu dê çawa çarekey. Ew şêwê çarekirinê yê me gelekî mutexelif e, yê wan gelekî pêşkeftî ye. Yê me bo çiyê mutexelif e, teb'an dinyayeka egerayê heyîn. Yê wan bo çiyê pêşkeftî ye, dîsa jî dinyayeka egerayê heyîn. Lê divêt em bigehîne qenaetê ku ev axeya me ye. Ev bajêreyê me ye. Ev welate yê me ye. Ne welatê çi mirova ye û çi hizba ye û çi. Kewkebeka dî hatiye vêrî. Wextê me teamila bajêrê xwe digel bajêrî kir, ez wî wextî gilêşî nahavime bajêrî, ez jîngehê pîs nakim, ez gulopekê naşikênim, ez mihecelekî naşikênim, ez qesîseka avê naşikênim, ez heta dûmahiyê dê gehte hedekî ku êdî ez dê şerm kem axivina bêjime bajêrê xwe. Dê şerm kem axivina bêjime cumhurê xwe û hawlatiyê xwe ku kî ne, Hemî mirovêt min in, hevalêt min in, xelkê min e, xwişk û birayêt min in, an jî ew in evê di germê di vî welatî de dijîn. Bo, çimku eger baranek hat dê me hemiya pêk ve terk ket. Ekîd. Eger Xwedê neket qesfek hat dê me hemiya pêk ve sujît. Eger hêrişa dijminî hat dê me hemiya pêk ve talan ket. Wextê ev eqliyete bo me çêbû ku ez kurê vê axê me û kurê vî welatî me, ewî wextî ekser dê qenaet bo te çêbîtin Ku tu nahêlî kes tehdayê jî îdîl te biketin. Bes eger em mayne di bazina biçîk de ya berjewendiya taybet, ewî wextî di bes min hay ji xwe hebît. Min hay ji cîranê xwe re xwe dorê di xwe rabît. Ne rojî faydê me diket û ne harîkarî û ne munezematê bijîn harîkarî hatî ne bes min çavê xwe bi tinê hey. Xwe wextê ez bime reîsê maliyê jî û midîrê benqê jî bezê min çavê xwe bi tinê hebît. Bes eger Ez hêşta telebe bim yan fermanberekî adî bim yan sayiq teksî bim û min berjewendiya giştî bivêt, malê dinyayê xir bê de def min e dibînim hop eve yê dihokiya xir re eve ne yê min e. Eve yê kurda ye eve ne yê min bi tinê ye. Eve yê vî xelkî ye eve ne yê min bi tinê ye. Wextê me wisa reftar kir, wî wextî dê bînî hemî xelk rewşa wî ya muwatanê ya hewlatîbûnê ya jêyatiyê gelek mukim bû, gelek xurt bû. Wextê te dît Mirovekî xemsarî kir, deh mirov pêk ve miraceê sera wî bikin. Bêjne muhafizî, bêjne qayimmiqamî, bêjne hizbê siyasî, bêjne mela, bêjne cihê desthilatdar, evê heyê xirab e, yekser dê ête mualecekirin. Bes eger em mirovê baş her bişkênîn, ewî wextî muhafiz û qayimmiqam û desthilat jî dikevte lepê xwe, boşe pa me ev e bû hewêne ji xwe re baştir bû. Hewe welê kir. Gelek ca jiya çêbûy, dibînî mirovekî hişk û zivrê li serê desthilatê. Dihûtiya xira neviya. Çûn yekê ji xira camêrtir û şe'bîtir îna. Me ew jî xirab kir. Me şiyewlîka xirabtir lê kir. Me kawdanek çê kir ku ew xeletiya tê de biket bû, çimku beşer bi hemî keynûna xwe ve komeka esaba ye. Başiya wî bilind bît û nizim bît, xirabiya wî jî bilind bît û nizim bît. Wekî mesela baweriyê ka çawa xurt bît û lawaz bît, hêz ke bît û sis bîte ve careka dî. Evê tenê hemî eger in ku em bi xwe wekû milet, wekû civak, wekû cemawer tê de pişikdar în. Zor. Mamosta divê peywendî wergirim kak Barzan. Paşî dê vegerneve dîma hêk peywendî hevalan. Kak Barzan êvar baş. Baştir kak Bulbul can. Ser çavêd min. Fermo bira. Kak Bulbul can dest xweş bo cenab dest xweş bo tewereket. Bi rastî min bes mitabaa nekirin wîst beşdar bim. Belam mamostayê berêz çend qisê çiya kir ke wê lemê na kir ke çend têbîniyek min ser qisê mamostayê hebe rêz û hurmetim bo cenabya ke ew le kenalê ke kenalê çi ewayê qise eka hemû xelk hetmen cê lê rabigrê. Çike qise li ser ewa hetmen bi hesaba. Çend qisê çiya kir hetmen tosek rexne min heye eger lê ne qebûl bikat mem memnûnî cenabya şebim. Fermo. یەکەم، ئێمە ئێمە کێشەمان ئەوە نییە چ کەسێک لە کوردستانی بۆ نمونە لە کوردستان ئێمەیە حوکم بکا یان ببێ بە سەرکردەی ئێمە یا ئەگەر شیعی بێ ئەگەر ئیسلامی یا بێ ئەمە حزبەکانی ئێمەنە و سەرکردەکانی ئێمەنە وایان لە ئێمە کردووە کە کە ئەمڕۆکە بڵێن ئەمە بۆ نمونە ئیزدی یان ئەمە مسیحی یان ئەمە حزبی شیعیە یان ئەمە ئیسلامیەکانە. بەم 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 شتە بۆ ئێمە ڕوونی نەکردەوە ڕێز و حورمەتم بۆ جەنابیان. بەلێ. وتی کەسێکی عەرەبە ئەڵێ کاکە تۆ چیە بەحسی دەوڵەتی کوردی ئەکەی یان نازانم چی هەر خۆی قسە لەسەر قسەکەی خۆیا وتی ئێوە دوو محافەزەن دهۆک و سلێمانی بژم دهۆک و هەولێرن ببورە ئێمە چوارپێنج محافەزەین بە کەرکوکەوەش تۆ دڵنیابە دەبێ تۆ بەرامبەر ئەوە ئەسڵەن تۆ وڵام وڵامی کەسانی عەرەب وا نەدەیەوە یانی ڕێز و حورمەتی بگرە ڕێز لە مێوانداریاش بگرە ڕێز لە مناڵەکەیشی بگرە سەر قسەکەی خۆتە بەڵام بەم بە بۆیەکی ترە تۆ وڵامی نادەی وڵامی قسەکەی ئەوەی تۆ بیدەوە تۆ وەکو مامۆستایەکی بەڕێزە دەبێ قسەی وات بۆ ئێمەی ڕوون بکەوە لە کەناڵێکی وایە سێیەم من پرسیارێ ترمش ڕەخنەم بۆ ئەوەی وتی لە وڵاتەکان ترش وتی وەزیرە نازم دەچێ بۆ ناو بازاڕ و لە سەرێ سەمونا و شتا و ئەوسەر هاوڕێ خۆشەویستەکەم ئێمە بەحسی وڵاتی دەرەوە ناکەین ئێمە بەحسی هەرێمی کوردستانا ئەکەین ئەگەر لە ئیسلاما تۆ لە ئیسلاما بپرسی خادم یەعنی خزمەتکار یەعنی خزمەتکار فەقیر یەعنی پاشا لە لەناو لەناو دینی ئیسلاما وایە. بەڵام بە حزبی عەلمانیش با بۆ بۆ مامۆستای بەڕێزە ڕوونی بکەمەوە مامۆستای بەڕێز لە لەم کوردستانە کام کام کادرێکی حزبیە ئەمڕۆکە مناڵێکی بچوک حەتا کەسێکی تەمەن ساڵا نایناسێت ئەمە ناکە بە بە نمونەی دیکتاتوریەت ئەمە ناکە بە نمونەی فەرق و جیاوازیە لە کوردستانە کە ئێمە کە ئێمە ئەمڕۆکە ناکۆک بین و کە ئەمڕۆکە ئێمە بڵێین ئاغا دەبێ ئاغا بێت مستەشار دەبێ مستەشار بێت فەقیری قوڕبەسەرش دەبێ وەکو کاک بولبول وتی دەبێ فەڕاش بێ ئەسڵەن دەبێ خادم دەبێ سەرۆک فەڕاش بێت فەڕاش دەبێ ئاغا بێت لە ناو ئیسلاما و بە حس بە قسەی عەلمانیاش دەبێ هەر وا بێت یانی هەردوو جۆری فەرقی نیە عەک بە عەکسێش بکە یانی ڕێز و حورمەتم بۆ مامۆستا ئەوەی مامۆستا من لێی ئەبینم ڕەخنەیەکی زۆرم لێ هەبوو بۆیە پەیوەندیم کرد یانی شتەکان بە عەکسەوە بوو. هەمی منێ نڤێساین ئیشەڵا دگەن مامۆستا کاک بارزان بەحسێن دیدگەتن بێشتن مە بخو وەکو جڤاک کێشە نینە کا شیعە سەرۆک بیتن یان سونە سەرۆک بێشتن ئەڤە سەرکردێن مەوە کریە کو مە ئەڤ کێشە بیدێ بوتە پسیارێن می ڤێ ڕاچم بێشتن بۆچی مامۆستای وەختێ کو کابرایەکت بێشتن هین هەمی دو پارێزگەه بوون نمونە هەولێر و دهۆک بوون بۆچی تە وێ گاڤێ گازندە لێ نەدکرد یان تو بەرسینگی وێ ڕاوسای تە گوت بایێ نەخێر ئەم چارین ب کەرکوکێ بە بە هەکەر ئەو سەردەمە کێ دی بیتن بیشتم بوچی خەلک ال ئوروپا ما بەرپرسێن وانا دێچن ال جها گەڕن و کارێ خو کەن و سرایێ دێ گەڕن ئەم ال ڤێرێ ئێکێ نابینین کێ وەکریە کو حەتا ئەم خوه زاروکێن بەرپرس و سەرکردا ژی بنیاسین ئەڤروکە بیشت ڤێ کوردستانێ ئەم زاروکێت وای زانی کا چەند زاروک هەنە ناڤێ وی چیە ئەڤ زاروکێ هەنێ ال کێریە و کرینە کێ وەکریە ئەڤ هەمی پرسیارن و ڕەخنەژی بوون حەقە بوو جەنابی تە. نە زانی چەوا احتمالە سەیدا زیکا ڤێ ڕا نەگەهشتیە ژ بەر هندێ. وی بخۆ ژی ئەو ئەوی کرد بەلێ. وەختێ ئەز بەحسی دهۆکێ و هەولێرێ تێم نە قەناعەتا منە یانی من گوتە تە بۆ نموونە و الامثلە تضرب ولا تقاس بە عەرەبی دبێژن دبێشتە مە کاکە چەوا تو بەحسی مواطنێ تێ و تو دو محافظەیی ئەڤە یان بلا خۆ بێ گاڤێ بێشت سلێمانی و گەرمیان ژی یانی قەسدا من وەختی بێشتە دو پارێزگەهی ئەو یە مە گەلەک مەشتکێنیتن. یە مە بچیکت کەتن. یە مەش قەوارێ مە گەلەک بچیکتر دەتە نیازتنن چکو ئەو ئەسڵەن ناخێ خو دا دانپێدان ناکەت کو کورد مروڤە. یانی ئەبێ هەنێ تو گازندە ژی ژێ بکەی و جەدەلێ ژی دیەل بکەی توی شەرمزاری. ئەڤە واضحە. ئەڤادی تەفسیل شەرح کرد و ئەگەر سەیدای بڤێت و وەخت هەبیتە زبو ئەگەرا ژی بێژم. کا بۆچی لوەڵاتێت ئۆرۆپی خەلک دەسەڵات دارێت وانا بەرپرسێت وا سەروکێت وانا جادە دەرکەڤن یێت مە مەنا بینن ئەڤە ئەم هەمی زانینە ئەڤە نە ئەڤێ بەس پسیارایەکی من. پسیارایەکی بەحسێ هندێ وە بێژتن مە وە نەکریە کو شیعە یەعنی نە ئەوە کو ئەمین کو بێژنی ئەڤ شیعە ناچێ بی سەرکردە بیت یان ئەڤ سنە ناچێ بی ئەڤە بەرپرسێ مە بێژتن وە کریە. مە ئەکید مە وە کری. Yanî me ez dibêjim te ka çawa me we kiriye. Yanî bo nimûne em çûn li 2003 Ereba bawer nekir Ku Kurd dê bawer nekir di cihê Saddamî rî Belê rast. Caferî û Eyad Elawî û Melek Eyad û Ebid Henê wextê hatîn yê Sunne jî gazî kirin, Kurd jî gazî kirin. Gote Kurda serokatiyê wergirin da em şên serokwezîratiyê wergirîn. Gote Sunna reîs perlemanî wergirin da em şên wezara dîfa wergirîn. Gote Kurda reîs erkan ceyşî wergirin da em şên filanî bikeyn. Başe wextê te welat tesîs kirî, te bawerî bi Kurda hebû, te 17 salîş mîzaniyê dayê bê heq û hesab, bû çi wextê tu bi quwet ketî, Te birrî. Pa ev e, ev e heker ne civak bî kî ye? Malikî bi tenê neşid vê qerarê bidet wekî takek. Belkî dewlet el qanûn xudanê xwe 113 an 114 kursî got perlemanî de. Ewî şiya ev ê zextê li me biketir û 17 sedê ya me birrît û me bêxte vî wez'ê gelek gelekê berteng. Du, eger te welatekî êkgirtî hebît û te esker hebît û te polîs hebît û te zelamê parasta êmnayiyê hebît, erê Heşdil Wetenî û Heşdil Şe'bî bû çi ne? Erê ma ev e ne ji civakê çêbû ku ev rûke 100,000 şîe yê çûne nav Heşdi Şe'bî de bila wana tetawî'î eskeriyê kiribaye bo nimûne. Bila wezîr dîfa'ê wî sunne ba û reîs erkanê wî kurd ba û qaîdê quwa cewîye jî êkê şîe ba an êkê bêlayen ba bêjîn. Ji ber hindê civak bi derece êkî yê gunehbar e. Min nediviya ez vê axivîna destpêkê bêjim. Em diktatora çêdikeyn, em mirovêd xirab çêdikeyn, em xiraba baş nakeyn, em başa xirab dikeyn, em mirovêd nizm di mensiba de dibînîn û leglegiyê bo dikeyn, em mirovêd baş di mensiba de şikênîn û xirab dikeyn. Û ev e ez şêm bo te bi seda delîla jî ser vê bînim. Bes çimku min we'd li ser xwe da ez behsî kurda bi xirabî nakem çi erda. Kurd miletekê baş e bes yê keke kawdanekê xirab. Kurd ala merr zemen Selaheddîn Eyyûbî bû, Îmadeddîn Zengî bû, Selah Şehrezûrî bû û bi sedan navê geş. Ji ber hindê mirovê Kurd gelekî bi kêr hatiye. Bes yê ketiye kawdanekî çiko cuzekê vî şerqê mehmûm e. Wextê cuzekê şerqî bît em gelekî ji Îranê û Siûdiyê û Kuwêtê û Urdinê veder nabîn. Welatê me ne li Swîdê ye, welatê me ne li Keneda ye, welatê me ne li rex yabanê ve ye heta em bêjîn wela em kêr nayên yabaniyê bi kêr hatîn. Kurd di hikûmdariya xwe de ketine hindek kawdanan ku ev rûke bişkit. Axiftineka çûk şikêne wextê ez bêjim Duhok û Hewlêr hevalekê min sera Kerkîkê êciz bît. Wextê ez bêjim Badînan, Sadiq Bahaeddîn û Zaxo û Xabîr yê Silêmaniyê êciz bît. Wextê ew dibêjî Sedda Dokan û Ez li vêrê êciz bim. Bizebt. Ez li vêrê pê toreb bim. Wextê dibêjî Germiyan û Kerkîk yê Şingarê pê êciz bît. Wextê em bêjîn Şingar yê Koyê pê êciz bît. Ev e axiftinê çokşikênin Kurd bi xeletî ve yê ser va tişta hilbûn. Pêdivî ye Kurda Kurd ji her tiştekî dî xweştir bibin. Min komentekî di Facebookê de îna xwarê gelek bû cihê danûstandinê. Komenta min eger Kurd kêr hat bin û Kurd heş êko du bikin û ew nebiyana Kurda bo êko du hey bo dijminê wa ba, welatê wan de ji Rûsya meztir bît. Bes wextê Kurd çokşikên bin, wextê Kurda êko du nevêt, wextê Kurd êko du bişkênin sera tiştê di biçîk, mebde û peyrewêt mezin jî dibine qurbanî. Xwe li vêrê heta hizbatiya me ya seqet e, welatîniya me ya seqet e. Ez vê gavkê tişên bo te bi deha nimûna bînim ku civak egerekî serekî ye heta desthilatdarê me jî kevtîne xeletiya. Zor can. Mamosta cî li çin yanî cî li çin hindekî dî tên hindek zarok in bine bine genc û heta dîmayê baş e. Me li vêrê perwerdeya hey, me li vêrê ragihandina hey, me li vêrê mamostayê ayîniyê hey ku hemî heftiya li ser mînberê û mamostayê perwerdê hemî roja û heta dîmayê. Ev e çend şiyan xizmetê bikin yan jî boçî ne şiyan xizmetê bikin? Yanî cerîmeya heker waneyek hebît ez bêjimê ev wane ser hindê ye ku hîn heş ê ku du bikin hîn hemî. Hîn hemî bila viyan hebît, kerba beramber bila bûte nebît. Mamostayê ayînî her wesa, ez wek û ragihandin her wesa. Boçî em neşiyayn tiştekî wisa bikin çimku cîl jî çûn û halê me her ev e bît û em ê dibînîn yanî ya zivirtir jî lê têtin. Eslan me vê gavkê texê civakê tên hemî dijminê têkin. Berê xwe bide hindeka vê gavê serê dînî nevêt wekû îslam. Hindeka serê aw neteweyî nevêt wekû bawetêt kurdînî ye. Bizebt. Yê dibûyne dijêt êk. Me vê gavkê melayê heyê du ciziyet Quranê ji ber nînin. Dê çawa şêt ba têgeha bo bo bisilmanan şerh ket. Yê mayîne bi çîrok û çîvanoka be. Me mamostayê hey kefaeta wî nîne sefa 56ê î'dadî dersa bêjîtin û yê dibêjîtin. Me nojdarê hey kefaeta wî ya baş nîne. Me endazyarê hey kefaeta wî ya baş nîne. Me gelek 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 neheqiyê derheqê civakê xwe de kirîn. Em ne ew ew ne ew mirovîn ku her êş me bi erkê xwe li beramber welatê xwe rawestît. Me berjewendiya taybet ya danaye berîka berjewendiya giştî. Bi hemî tişta. Ez yê çim postey werdigirim, yê şehadêt înim, yê dibime doktor, bes da bes da biçime zankoyê. Ne da qutabiya fêr kem. Ez yê çim şehadat înim, bes da ez maaşekê bilind wergirim. Ez yê çim û ez yê çim. Em em heker muracaa nefsa xwe bikeyn dê bînîn me çi guneheka mezin a derheqê xwe û miletê xwe de kirî. Ev xelkê bijîn yê yê xwe miteqef nezanît hemî ev rûkeyê bûye qurbana tawanbarêt wekî me em ê dem bijîne xwe miteqef. Çiko em neşiyayne rastiyê bigehîn newî. Ne melayê me li ser mînberê û ne ez û tu li ser bi rêka şaşê û ne êkê bi rêka rojnamê û ne mamosta bi rêka Wanê û ne heta dumahiyê. Mirovê miteqef, mirovê roşenbîr bi dewrê xwe narabît. Mirovê zana bi dewrê xwe narabît. Tu tu heta vê gavkê me arîşa rîdanê trafîkê ya mirorê yê heyn. Weşe melayekî carekî gotiye wextê tu bêxemî seyarê bi de'mînî new'ekê întîharê ye. Û dînê îslamê ev ya gotî li berî 1400 sala heta ev rûke. Çend tu rîdanê ji bêxemiya me çêbûyne. Ji lezê çêbûyne, bi telefonê ve em dimijîlîn, bi çîka ve em dimijîlîn, em ê digel alemê diaxivîn, em ê di pencera re li erda dinêrîn û me xelkê dî jê kiriye qurbanê xwe, tu qatilê wî jî û tu tu wextê tê de dimirî jî tu jî tu new'ekê întîharê digel nefsa xwe dikey. Kîş mela ye vegotiye? Kîş mela tiştê di van axivina bêjît? Kê ew derece û ew pile û ew paye heye pişêtin bibîte misteşarê civakê. Piştî hingî em ê çîne xutba, em ê çîne mal, em çi bo mala xwe dibêjin, em çi bo mirovê xwe dibêjin. Wextê Pêxember aleyhisselam yê sax sehabî de çina mala xwe de bêjin dê werin. Me cilkê te şîştî, me xwarina bo çêkirî, me mala paqij kirî, em nehatine xutbê. Dê Allah bêjin xutbê pêxemberî û xelîfa bo çi behs kir. Ev exlaqê wî miletî ye yê bibêt pêş kevît û dewleta danîtin. Û ji ber hindê ez bêjime te civakê xemsar e, civakê maye bi tiştê terfîhî ve. Di here vê gavkê çend mirov di pertûkxana vene û çend di cihê nargîla vene. Remezan e ez behsî wez'ekê giştî dikim. Çend li pişta sedê ne û çend li cihekê bêjin senterekê roşenbîrî ne an rêkxiraweka ya ya hizrî ne. Çend di semînarekê workshopekê de ne, çend jî bi strana ve dimijîlin û heta domahiyê ve. Îden layê me yê xirab, layê me yê terfîhî gelek gelek li ser layê me yê baş yê zal bûyî. Kesekê ji me berjewendiya bajêrê xwe, welatê xwe û miletê xwe temetî nîveka berjewendiya xwe taybet jî neviyaye. Zor. Mamosta bila ev e peyva cenabê te ya dîmahî bît û pisyara dîmahî jî bît. Ev halete hemî me dibete berev kîş aqarî çimku ev rûke wextê lezê ye yanî xelk yê bi xwe vê radgehî teker tu li vê em bêjîn qîtarê şemendefirê filanê siyar nebûy xelkî tu hêlay ya dî dê hêt yan her nahêt heker bêt jî tu negihiştiye wê ewa çûy em dê li kî ve rawestîn ev e bila peyva dîmayê jî ya cenabê te bît û pisyara dîmayê jî bît. Xwendin, roşenbîrî, guhdariya mirovê zana, dane axiftina xelkî, guhdarîkirina mirovê aqil ev e rêkê serkeftina hemî miletan e. Mirovê baş daniye cihê baş ev e rêka serkeftina mileta ye. Mirovê faşil bêne rakirin ser ciha ev cihê hesasê wan girtîn ev e rêka serkeftinê ye. Rêberiyeka mukum, misteşarê bi aqil, dewleteka bi edalet tê de û qanûn û sîstem tê de ev e rêka serkeftinê. Bawer bike eger em bi deyne dilê xwe, em Kurd heş ê ku du bikeyn û prensîpê pêşkeftinê tetbîq keyn, ne Iraq û ne Sûriye û ne Îran û ne Tirkiye a hinde nekin zerarê li me bikin. Bes em pirto belave bîn, bîne cemaatê biçîk, erê wela komeka wekî ya DAIŞ'ê jî dê bi ser bajarê me de girît û bi hezara dê jinkê me û eyalê me jî musadere ket, çimku em hemî ne êk în. Çimku em hemî quwetek nînîn, çimku em pirto belave bûyn. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serfirazî ye. Heqîqet peyvên gelek giring bûn. Hêvî ew e ku me û bînera jî mifa jê wergirbîtin. Zor zor spas bi cenabê te. Belê bînerên hêja xoştivî, bê çendê em gehiştine dîmahêka xeleka evrûke ya bernamê hewe êvara badînan. Hêvî dikem em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de em bi xatira we.